baş şagirtê me, ji xwe wana me îro fînol. Fînol ev forma fînol, fînol ji xwe wek şeşgoşe tê. Wek şeşgoşe tê. Şeş elementê kerbon hene. Şeş elementê kerbon hene. Ji xwe di vê de de û o at şey yani di vê de de wek şeşgoşe cem me heye. Her qorzîkek ji qorzîkan çi tê de? Elementek kerbon tê de. Elementek kerbon û ji xwe vana Girêyek heyî ji xwe yekemend yek duyemend, girêyek yekemend duyemend in. Şeş elementê kerbon her qorzîkek kerbonek tê de heyî û pênc atomên hîdrojînê hene û kerbona menî a şeşa bi OH girêdayî yanî bi grûpa OH. Wek wek yanî bê wek mena alkolan. Lê eva han çi ye? Eva ya em ji wan dibêjin Ne a ir ne ar. Yanî çi ne vana evana rayikê erîlî ne. Ne rayikê ê elkîla ne. Ji xwe vê de di ev mînakê han wek ji kwî de hatine ji çi hatî ji benzen hatî. Benzen me hidrojînek wê guhertiye bi o atşve. Dema ku benzen vaya ji xwe çi ye? Ew jî heyberekî erîlî ye. Ez hidrojînek wê biguherim bi grûpek erkdar o atş cem min fînol çêdibe. Fînol ji xwe Em karin wê deynin wek şeşgoşakê û wek bazinekê di ortê re û atiş ev bazina han tê wateya û ez karim sê girêyê ê duyemin cem hen yani ez karim derba dua ji dêvla li wilo deynim ez vê awayê han deynim yani ez yekê bînim vir û ez yekê bînim vir û ez yekê bînim vir yani ez karim wan bi hevdû re biguherim yani her derbê ez wan bi hev re biguherim bo vê wataya han yani wek guhertinekê bazinî ji bo wilo ez bazinekê di ortayê datînim. Ji xwe fînol wek me got şeş goşe ye. Her qira her qorzîkek jî sî atş tê de heye. Sê girêyên ê duyemin tê de hene ji xwe girêdayê bi grûpa erkdar o atş em jêr dibên fînol. Ji kwî de hatiye? Ji benzen hatiye. Benzen 36 at şeş. Me hîdrojînek benzer guhertiye bi grûpek erkdar ve o atş grûpa o hîdroksîlê me wê kiriye fînol yanî em karin taybetmendiyê bi ser ê elkûla bin. Navlêkirina fînolan. Fînol ji xwe awayê navlêkirina wan bi du awayî. Eger eger meselen ez bikim çi ez benzer bikim bingeh ji xwe re benzen. Wê o at jem bibe çi? O at jem min nabe grûpek erkdar. Wê vir bibe çi meselen ez ê bim anka yek ez ê bêm çi? Ez ê bêm fînol li vê de ez karim bêm yek hîdroksî Benzen. Yani li vir min wê nekirî fînol. Ji xwe wexta ez wê bikim fînol ji xwe veya navê çi? Navê fînol. Yani du awaya. Heger me benzen kir bingeh ji xwe re, benzen tenê ji xwe re kir bingeh, o at dibi çi? Dibi wek yani guhertek wek me guhertî hidrojîn re. Dema ku o at Ne grûpa erkdar be ez jê re dibêm hîdroksî. Yanî li vir ji xwe jimara wê yek ji ber jê pêv tune wê yek hîdroksî benzen be eger min wê kir fînol ji xwe yê navê fînol be. Li vir heger me ew jî wê du navê hebin. Wê du navê cem hebin. Heger min benzen bir ji xwe heger min benzer bir wê sî at sê hebe û o at şebe û heger min fînol bir wê sî at sê tenê hebe. Yani anka di vê de de ez ê bêm ez ê benzen tenê bibim. Ez ê benzen tenê bibim. Ez ê benzen tenê bikim. Ez ê benzen ji xwe bikim çi? Ji xwe bikim bingeh. Benzen bikim bingeh li vê de o at ji me sî at sê. Lê li vir o at beşekî lebatî, sî at lebatî. Ez ê lebat ê ne lebatî, o at ne lebatî, sî at sê lebatî. Ê ne lebatî berî ê lebatî zêdeyînim. Ji xwe li vir zêdeyînim çi? Û tim zê li gorî ê ne lebatî bijimîrim. Yani jimartin yek, du, du, sê, çar. Yan yek, du, du, sê, çar. Ji xwe divê çawa be? Dema ku ez jimartin navêne a lebatî û ne lebatî hebe ez ê bi a ne lebatî bijimêrim. Bes li kîjan hêlê hêla ku a ez nêzîkî wê bim. Yani anka ku li vê de sî a sê li vê de ba min ê hêla jimartinê ji aliyê çepê ba. Lê li vê de yek, du, du, sê, çar ji hêla çepê ji yek, du, sê, çar ez bê. Di vir de Kîjan beşî zê ewilî deynin? Beşê ê ne lebatî. Yek hîdroksî yek hîdroksî. Çar mîtîl ji xwe çi? Benzen. Di vê dem bi benzen ji xwe kirî bingeh. Lê dema ku ez fînol bibim, dema ku ez fînol dibim jî ji xwe OH jimartina fînol kerbona ku bi OH girêdayê ew kerbona yekemîn nefsa jimartinê bê yek, du, du, sê, çar lê wê çi? Li vê de di OH bû grûpa a erkdar. Ez wê nabim hidroksî jê re. Metîl ser çendayê? Çar. Mîtîl. Benze. Fînol. Em ê vegerîn. Dema ku ez karim di awaya bi nav bikim, eger min benzen kir ji xwe re bingeh ya fînol. Ez ê ewilî ji xwe re benzen bikim bingeh. Dema min benzen kim bingeh ji xwe OH û CH3 evana zêde ne. Evana wek guherdekan. Beşê nelebatî zê bijmêrim gûrayê beşê lebatî. Ez ê ji beşê nelebatî yek, du, do, sê, çar. Li vê de çima ji hêla çepê nehatim? Ji ber wilo jî wê yek, du, do, sê, çar û ji aliyê çepê jî yek, do, sê, çar wê yanî bes divê yanî nabêna wan di pir nêzîkî hevdû bin. Ê ji valî çar, ji valî çar her du alî wek hevdû yî. Anka mînaka di dua de wê bêtir mer xuya bike. O H hidroksî ser çarayî û CH mîtîl ser çarayî lê çi? Bingehê min çî? Benzen. Lê dema ku ez bên fînol ev tenê zêde dibe. Ev yanî dibe guhertek. Li ser wexta ez bên fînol jî kerbona ku bi OH girêdayî jimara wê yek e. Yek, du, do, sê, çar bes CH çar yanî CH çar divê jimara herî biçûk bibe. Ê wilo jî çar e û ji hêla çepê çar her du jimartin wek hevdû yî. Wê bibe çar mîtîl li vê de ji xwe ez ê bêm çi? Fînol. Dema ez bêm ser a didwa ez ê ewilî ji xwe re benzem bikim bikin bingeh. Ez ê veya benzem bikim bingeh. Ji xwe beşa a nelebatî veya beşa a lebatî zê ji vir bijêrim. Yek, du, du, sê. Çima min ji hêla çepê nejimartin? Divê kerbonê di navêna van her du kat kêm bin. Yanî çawa bi çê nabe ji vayê dibijimêrim ez ê yek, du, du, sê, çar, pênc. Yanî divê jimarê her du ka heta ji min bêm çûçik bin. Lano ji alê çepê bêm wê hidroksî bi yek lê metîl bi pênc çê nabe. A sê ji a pênc çûktir e. Ez ê bêm yek hidroksî metîl ser siyayî sê mîtîl benzen. Yani çima ji hêla çepê ez nehatim? Dibêna nabêna hidroksî û metîl jimara a metîl çûçik be. Hek ji hêla çepê hatim ê jimara ê pênc wê mezin be. Lê dema ku ez fînol bikim bingeh CH tenê cem zêde dimîne. CH ew jî jimartin. Tim me got kerbona ku OH fînol ew jî jimareyê zêk datînim. Bes çê nabe ez bêm yek, du, do, sê, çar, pênc. Zê ji hêla rastê ya ji hêla çepê ku CH jimara biçûçik bibe. Yanî ji hêla çepê hatim wê jimareyê bibî yek, du, do, sê, çar, pênc lê ji valî yek, du, sê divê çawa bi jimara biçûk sê ne pênc. Yanî çê nabe ez valî bêm. Di vir de wê bibe çi? Ser sisiya metîl heye sê. Mîtîl ji xwe heyberê min navê çî? Fînol. Taybetiyên kîmyayî yên fînolan, tamam taybetmediyê kîmyayî dema ku fînol baza reaksiyon bibe bes bazê ê çi bazê ê kenzayî yanî vê de sodyum, potasyum, lîsyum ne amonyum biyanî çawa dibe? OH Alvir, OH û H re bi hevdûr dibin çi? Bi hevdûr dibin av û sodyum dikeve şûna vê hîdrojînê. Yanî sodyum tê guhertin bi hîdrojîn. Sodyum dikeve şûna hîdrojîn dibe O, Na û ev hîdrojîna han OH a zêde re dibe av. Ji xwe li vê de em jêr dibin ev ya fînol. Dema ku sodyum têkeve em jêr dibin sodyum fînoksîd. Sodyum ev e û navê dema ku H OH be fînol e. Dema ku Dema ku O be em jêr dibên fînoksîd li vê de sodyum A pozîtîv e û ev A negatîv e em jêr dibên sodyum fînoksîd. Li vir di taybetmendiyê wê din dema ku fînol bi çi re reaksiyon bi bi asîda A nîtrîk. Bi asîda nîtrîk reaksiyon dibe ji xwe çi dime. Li vir de ez ê bêm yek du do li vir jî ez ê bêm yek du do sê çar. Ez ê li gorî fînol herim wê çi bidime? Di molekolê çi didime awil? Di nitro fînol. Ji ber ku ev NO nitroyê em jêr dibêjin. Ev ya jêr dibên di nitrofînol û eva han çar nitrofînol ji xwe avê dime. Yani dema ku fînol bi asîda nîtrîk reaksiyon bibe Di molekola dime molekolek ji wan du nitrofînol e û a din jî çar nitrofînol e ji xwe ku avê jî din me. Ta vê de me wana xwe dawî kir. Tamam ji xwe me anka pirsên nirxandinê çare bikin. Pirsa me nî a yekemîn ev ya ji xwe veya bendeka a veya a giştî yanî forma a giştî a fînol e. Şeş atomê karbon tê de ne. Pênc hîdrojîn wav girêdayî ne û grûpa erkdar OH yanî C6H5 O6 ew bi xwe ji benzen hatî hîdrojîn şeş in ew hîdrojînan hatî guhertin bi grûpa erkdar OH. Dema ku ez form formayî deynim çawa yî? Şeş atomê kerbon in her kerbonek jê yek girêyek yekemend yek duyemend yek duyemend yek yekemend duyemend yekemend duyemend yekemend û li vê de jî ji xwe pênc Hîdrojîn hene şeş kerbon, pênc hîdrojîn û OH, OH. Ev her du heyberana em ê wan bi nav bikin. Ji xwe ez dibêm anka em ê li gorî fînol herin ne benzen. Heger li gorî fînol be ev her du karbonana jimarê wan yek in. Em ê bên di do ji ber em ji aliyê em ê ji hêla rastê herin ne ji hêla çepê. Li ji hêla çepê çûm wê brom jimarekê pir mezin bibe. Ji ez ê bibim bi heyz brom çawa be jimarekê biçûk bibe. Li vir jî yek di do sê çar li vir jî yek do sê çar kîjan alî bê wek hebe yek di do sê çar. Li vê de di brom ser kerbona di duayî di do bromo. Ji ber me got em olê zêde dike û heyberê em çî? Fînol. Li vir li ser çaran metîl heyî. Çar metîl fînol. Li vir çima em di do bir? Ji ber ku ez ji varê bijmêrim yek, du, du, sê, çar, pênc, yek, du, sê, çar, pênc, şeş. Yani çawa dibe divê ji hêla a go brom hejmara biçûk bibe. Li vir jî go metîl hejmara biçûk ji her du aliya divê çar bibe tu mişkile tê tu nemê ji hêla rastê ji hêla çepê tu wek hev bî. Anka sê nav danime û em ê forma wan deyin. Sê klorofînol ji xwe zê ewilî fînol deynim. Fînol Ev o a çi? Ji xwe fînol tim jimara wê yek ji aliyê rastê ca ji aliyê çepê çi mişkile tê tune. Klor ser sê ya yek di do sê ya yek di do sê. Klor em ê al vir deyîn. Yani ev vî awî deyîn jî tu mişkile tê tune. A muhim hejmara wê sê. Tamam. Sê nitrofînol ji xwe fînol O a çi? Hejmara karbona ku bi OH girê dayî yek e. Sê nitro ji hêla rastên yan ji hêla çepê ez ê siyam ya ji val ya ji val ez ê ji vê de bim. Nitro ji xwe sembola N O di doy. Ev yek di do sê ev jî yek di do sê. Sê nitro yan nitro ser karbona siyayê di fînol di û karbona bi girêdayê bi OH ji xwe hejmara yek e. Ta vê de me pirsê xwe yên nirxandinê dawî kir.